Rêz û silav guhdar û temaşevanê me ji xwe wekî ku me gotî pişt bultena nûçeyên Kurdî em ê mêvanekî werbigirin. Mêvanê me jî Ekrem Silêman e ji Rêveberiya Gerînendeya Elektrîkê li Herêma Cizîrê. Tu bi xêr hatî. Gelo dengê me dibihîze birêz Ekrem? Birêz Ekrem? Elo deng tê? Belê dengê te tê me. Ez dengê min tê gelo? E temam deng Belê tu bi xêr hatî gelek spas. Heme guhdarê bi wê rê fêm. Gelek spas. Birêz Ekrem Silêman projeyên we di sala 2020 de derbarê babeta başkirina elektrîkê li tevayî heremên Bakur Rojhilatê Sûrî. Rast ji destpêka 2019 de gelek projeyê me hebûn ê em behsa nûbeşê tewlîda kehrebê bikin. Cem me li Swêdiyê jî hebû û li Çibisê jî hebûn. Çi Swêdiyê du torbîn hebûn, yek ji wan ket xizmetê de 20 mêga û yek din jî heyî ana bi ser kar dikin hinek pirsgirêk heyî derdikevin. Ew jî nêzî 20 mêga ye. Yanî wek mecmûa li Swêdiyê gerek 40 mêga zêde bibe. Proja dinê li Çibisê ye, ew jî em ê sê torbînê ê gaz em ê li wir siwar dikin. Nêzî îstîtaa wê ya îcmalî sih megawat e. Ew jî ev proja Çibisê yanî ew jî berdawî hatiye. Ana em digihane asta a test ji torbînê ji mehetê re çêdikin. We kengî dest pê kir vê projeyê? Me ev proje di Azarê 2019 me dest pê kir. Baş e, li gor zanyariyan 60 milyon lê hatiye xerckirin. Yanî budceyeke gelek gelek mezin e. Ev çi qasî rast e? Rast teklîfa kehrebê gelekî ye û ev yanî ev proja me çi bisê proja çawa ye wek bi erebî ez bêjim manzûma kehrebayî mutekamil e yanî me torbîn siwar kirin sê heb û me mehetak tehwîlê jî ji bo yê çêkir û me xetek 66 bo vê mehetê bi bajarê Hesekê girê dijî ew jî nêzî 28 kîlometra me xetek 66 çêkir ji ber wilo teklîfa wê gelekî yanî ne hew me torbîn tenê çêkirin yanî wek dibê em ê manzûma kehrebê kamil em mutekamil yanî me çêkir ji ber wilo teklîfa wê bilind e. Yanî li gor zanyariyê te wê di nemek nêzîk de bikeve xizmetê yan we rojek eyar kiriye ji bo navê yekê. Ji xwe te got wê têkeve warê testê de. Ema bi awayekî zindî çawa têkeve warê xizmetê de? Rast ana heme projeyê kehrebê em nikarin rojê diyar bikin. Yanî carna perçak biçûçek pirsgirêkek biçûçik derkeve belkî rokî dem bixwe û belkî 10 roja dem bixwe. Ana giştî yanî em gihane astê dawî den yanî em ana me heta xwe em test dikin xeta xwe me test kiriye torbînek me heye ana em wê test dikin torbînek sisiya em wê test dikin yanî em bi hêvînê demek nêzîk ew ê torbîna ewil têkeve xizmetê jî. Di rêya vê projeyê re wê çend herêm bêne texziyekirin ku em dibêjin wê kehrebe li wan parve bibe? Ême yanî sîstema me di belakirina kehrebê de heta çêkirina kehrebê de kehrebe li kîjan herêmê kîjan bajarî bê çêkirin ew ê ew yanî tesîrek wê hebe li hemû deriyê çêbe yanî îro roj çawa kehrebê tu bide Qamişlo ê para Qamişlo her ji bajarek din re yanî giştî tesîr dibe yanî ême ana em ev çi bisêyim em dixwazin wê girêdin şebeka giştî re yanî çawa bajarê Şedadê û Holê û heya Mergedê yanî qubleyê bajarê Hesekê ji me giştî bi kehrebe bike ew para ji wan diçû ji Hesekê re dimîne yanî sîstem wilo dimîne yanî fêde bi giştî li gişî vedigere. Ku kîjan nuqteyê kîjan alanê kehrebe bê çêkirin vedigere hemû herêma Cezîrê yanî tesîra wê heye. Em niha dibînin kêmasî di dana elektrîkê de heye, nema kes pabendî teqnînê jî dibe, ji bo vê babetê hûn çi dibêjin? Ê rast e, piştî ev êrîşa a da ev ê Tirka ser ser Rojhilat û Bakurê Sûrî taybet serê kaniyê Girê Spî. Cem me miheta Mebrûka derket dervî xizmetê. Wek hûn zanin û berê me da ragihandinê miheta Mebrûka tenê serê 150 ji kehreba me ji bendava me dibir bo herêma Cezîrê. Ew nêvî wê kemiyê gişt çû yanî. Miheta Mebrûka û xeta kehrebê a ji bendava Tişrînê tê miheta Mebrûka gişt dervî xizmetê ye. Serê 100% ew ê herêma Cezîrê yanî tesîr bû û kemiyê kehrebê cem me kêm bû yanî û tişkî din yanî ana çile yê istihlaka çile yanî gelekî zêde ye ev jî heye yanî em karin bêjin. Baş e. Projeyê we ji bo meselen çaksazkirina edadan ev edadê me yê berê elektronîk hebûn yê berê jî hebûn yê wê yê kevin. Guhertina keblên kevin jî we tu proje ji bo vê yekê danîne taybet li bajarê Qamişlo û li herêmên din. Bi rastî ana bo ev edadên kehrebê me bêjin tu projeyê me jêr tune me jêr amade nekiriye em di ana di asta tewlîdê di asta xeta mehetata em çêdikin. Eva edadên kehrebê em siwar kin yani îro ro hejmarê muşterikê kehrebê ev welatî mal gelek pir yani nêzî 350,000 kêmanî hene yanî li vir bi hacetê hejmara gelekî mezin e. Ew jî yanî ew ê ew ê pirsgirêkek mezin ji me re bi yanî karek û em ê giş pê mecûl bibin. Li vê dekê an em terkîz dikin ser ino çawa em kehrebê bêtir bikin yanî bêtirî ino em çawa wê bijimêrin. Ev jî heye. Ji bo serrastkirina şebekatê kehrebê eveyan salane de em nasekinin. Tê belakirin yanî li Qamişlo be li heme bajar û bajarokê herêma Cezîrê. Wek ana em bînin ser ziman di bajarê Qamişlo de me nêzî çar merkezê ardî em jêr dibêjin yanî ev trafoyê nav hara de ne belkî welatî nas dikin. Me zêde kir li Qamişlo. Rast hejmara wan hindik e û ev gor em kan û derfetê xwe em kar dikin. Bes ew jî projeyê hene yanî hêdî hêdî di vî milî de jî em kar dikin yanî bo asta kehrebê li cem welatî yanî baş bî yanî ne zeîf be û ne hema tim qut bibe û pirsgirêkê şebekê derkevin. Ama em karin bîn ser ziman jî yanî yanî teklîfa û mesarîfê kehrebê zêde zêde giran in yanî ji ber wilo û hew rêveberiya xweser ew tenê bi vî arkî viradibe hetî barê wê giran e bi rastî. Ji ber wilo jî yanî hincar me hetî projeyê me hindik in ew biçûçik in ji ber teklîfa mezin e û hem zirûfên din jî gelek hene yanî perçim kehrebê ne heme ne heme demî de tê temînkirin tu zane yanî rewşa Bakur û Rojhilatê Sûrî ji aliyê wek hîsarekî ser hema ji hema alî ya belkî hûn xweş zanin jî. Belê. Yanî ev giş dibin wek ewamil in tesîr dikin bandorê hene ino li beşê kehrebê. Mesela gava gew torbîn yan jî alavê we xera dibin, hûn çawa wan perçeyê wan peyda dikin yan jî ji ku ve tên ew parçe? Bi rastî ez ji te re bibêjim û belkî zelal bî yanî hem perçeyê wê qaçax tînin yanî birîna wilo dêvla em heqê wê mesela em ê bêjin werqak sûrî em bidin em dehê sûrî didin û heya deh roja digê me sê meha digê me yanî ev giş jî pirsgirêk in yanî tu zan ev rewşa derdora me yanî a ser Yanî qaçax ji aliyê Şama paytext yan jî ji aliyê Başûrê Kurdistanê? Bi rastî bêtirî wê ana riya van perçan bêtir ji aliyê Başûrê ne aliyê tu zan aliyê Tirka girtî û aliyê rejîmê jî girtî nahêne perçe derbas bin ber. Yanî tenê ji bo torbîne yan jî mehetê we yanî tiştek tê de xerab bibe mesela terensek yan jî bi wî şêweyî gava gi ew kahrebe tê çêkirin meselen etlê ku hûn nikaribin çareser bikin çi ne taybet? Bêtirî wan ê torbînan e perçê wan mer temîn nabin bi rastî. Ê torbîna ê me heta ta yanî navre navre em xwe temîn dikin karê xwe diqedînin kêm zêde texîr çêdibe bes em xwe diqedînin. Perçê torbîna zehmet in yanî tu ji derve tîne heyatê û qaçaxî û riyê zehmet û ev rewşa hanê yanî. Bangawaziya we ji bo hevwelatiyan çi ye? Birêz Ekrem Silêman bangawaziya we ji bo hevwelatiyan ji bona bikaranîna kehrebê û çawa sîstemekî ji xwe re çêkin ji bo bikaranîna wê, ji bo xerckirina wê. Bi rastî. Rastî ji xwe ev jî cê rexnê û em cem hemû welatiyê me yanî parastina kehrebê û parastina em ê bêjin alav û amûrê kehrebê ne hew arkê saziyê kehrebê ne. Îro ro em welatî û sazî û em gişt tev re bi hev re yanî em vê sistemê neparêzin yanî ast yanî saziyê kehrebê Dest ew tenê nikarin tişkî bikin yanî bo ev jî rewş zelal be. Ji ber wilo jî yanî ana tecawizat û muxalefat ser şebeka kehrebê gelekî çêdibin. Tu dirim malekî sê ciya xetê kehrebê qaçaxî dikişîne. Ev jî pirsgirêkekî yanî pirsgirêkek mezin e yanî. Hem ji aliyê istihlaka kehrebê yanî xerckirina kehrebê jî em dixwazin bihêvîne yanî em nabêjin berkê jî xerc nekin bes herêk gor yanî çaxa karê mero pê biqede. Hewzêdî wê me mero xerc neke yanî. Zor zor spas birêz Ekrem Silêman rêveberê Gerînendeya Elektrîkê li Herêma Cizîrê li ser van agahiyan ku te di rûya telefonê re bi me re parve kirî. Spas ji we jî. Gelek spas birêz Ekrem Silêman. Gelek spas bo her kesê ku temaşe jî kir. Agahîn ku ketine rojeva vê çarçoveyê de, çarçoveya kahrebê de, kahrebe çawa li welatê me tê parçekirin, meheteyên reîsî, stasyonên reîsî yên sereke ku kehrebê didin van bajarên me bi çi şêweyî bûn, em bi we re parve kirî. Em ê niha biçin navberekê û vegerin da ku gera rojnamegeriyê bi we re parve bikin.